baş xwendekarên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez bi hêvî hûn tev di baş bin. Navê mamoste Nazdar e. Em ê îro dest bi waneke nû bikin. Ji xwe navê waneya me, jiyana me di mal de. Jiyan di mal de bi sergoteya wana me ye. Li vê dê dayika Binefşê di mal de bi tozmijê derdora xwe û mala xwe paqij dikir. Keçikek jîr û zane keça wê bû navê wê Binefşê ye. Binefşê jî alîkariya dayika xwe dikir. Paçikek xistibû destên xwe de û derdora xwe mêze paqij dikir, alîkariya dayika xwe dikir. Li vê dê dema ku Binefşê dixwest ku. Dixwest ku xizanê ya cilan paqij bike, dolapa cilan yan em bêjinê xiznanan cilan paqij bike, destên wê li deriyê dolabê ket û deriyê wê vebû. Çi jê diket wênedanka wêneyan ji dolapê ket erdê. Binefşê jî Ew wênedan girt û vekir. Çi dît? Dît ku wêneyên tê de ne. Ew wêneyên ku ti carî qet ew nedîtine, wan nas nake. Wênedan girt û çû gel dayika xwe. Ji dayika xwe pirsî ku dayê ew wêneya hê ya kî ye? Ez qet wî nas nakim. Dayika Binefşê got bisekine Piştî ku ez karê xwe bi dawî bikim, ez ê ji te re bibêjim. Li vê dê Binefşê jî cihê ku paqij nekiribû, bi lez û bez paqij kir û dayika wê jî kê karê xwe bi dawî kir. Piştre Binefşê rahişt wênedankê û çû gel dayika xwe. Ji dayika xwe pirsî nû ew wêneyên ha yê kî ne? Dayika wê jî got, Ev bapîr û dapîrê te ne. Ev jî ez û bavê te ne. Ev zaroka biçûk jî tu wî. Li vê dê dayika Binefşê Peleke din zivirand, wêneyekî kevin dît. Ew wêneyê kevin çawa bû? Reş û spî bû. Cilên wê jî reş bûn. Porê wî jî ji binî ve hatibû kurtkirin. Ji binî ve porê wî hatibû birîn. Li vê dê çi got? Got ev jî bavê te ye. Got ev bavê te yî dema çûyî dibistanê. Got li dibistanê berê, dibistanên kevin cilê reş û spî li xwe dikirin û porê wa her dem kurtkirî bû, ji binî ve dihat birîn û porê wa ji xwe me got dihatin birîn kurtkirî bûn. Li vê dê çantê wan jî tune bûn. Dema diçûn dibistanê yê berê yê kevin, çanteyê wan tune bûn. Tenê radiştin pirtûkê xwe û berê xwe didan dibistanên xwe. Wê demê wek niha demê me got mekîneyên dîjîtal tune bûn. Mekîneyê ku cilan ji wan bidirûn tune bûn. Û ne bi reng bûn ji xwe cilê berê bi rengê spî û reş diçûn dibistanê xwe. Lê ê min hakê li dibistanê me cilê me bi reng in. Spî ne, reş in, şîn in, sor in. Li vê dê dema niha de bi reng in. Lê dema kevn, dema berê mekîneyê dîjîtal tune bûn ji bo dirûtinê. Binefşê ji dayika xwe pirsî, Dayê, lîstokê we çi bûn? Lîstokê kevn yê berê got çi bûn? Dayika Binefşê jî bersiv da û got, Ez, xaltîkên te û cîraneke me, me bi hev dû re veşartok dilîst, bi lîstika xêzikan û ya kevira. Çawa ya kevira li vê dê Binefşê got, Dayê, pênc kevir çi ye? Û çawa tê lîstin? Dayika Binefşê jê re pênc kevir û çawa tê lîstin yek bi yek şîrove kir. Li vê dê dayika Binefşê çî digot? Got keça min ji bîr neke em jî berê weke we zarok bûn. Lê niha em mezin bûne. Lîstokên me hebûn yê berê, cilê me reş û spî bûn. Lê dema niha kê? Na, dema niha û berê nabê wek hev. Digot çi? Digot me me dilîst û piştre em mezin bûn ji xwe berê. Em dizanin ku dayikê me, bavê me. Xalê me, xaltikên me hemû biçûk bûn, zarok bûn, niha mezin bûne. Dayika bi nefşê çi dibêje? Dibê dema em biçûk bûn, em diçûn ber lawiran. Ji xwe min nas dikir lawir çi ne? Çêlek hene, bizin hene, gelek hene. Dibê çêlekek me jî hebû. Me her sibeh ew dibir diçêrand. Her sibeh dayika bi nefşê ew çêlek dibirin diçêrandin. Êvarê dereng jî ew tanîn malê, dayika wan çi dikir, ew çêlek didot û şîr çê dikir dida zarokan û hem jî her tim mast ji mala wan qut nedibû. Çima? Ji ber ku ew çêleka xwe xwedî dikirin, wê çêlekê çi dida wa? Şîr û mast dida wa. Ji xêrî vane em çi sûdê ji çêlekê digirin? Nêvişk, hem goştê wê, em gelek sûdê ji wan digirin. Careke din dayika bi nefşê pelek ji wêneyê ji wênedankê zivirand, qulipand, çi dît? Got aha ev jî wêneyê min e. Dayika me ji me re ji paçikan lîstok çêdikirin. Dema berê lîstok tune bûn. Nihakê em bûk bûkin hene lîstokên bûkên bi rengin porîwazerên, porîwaşînên. Lê dema berê ev tune bûn, ev lîstok tune bûn, çi dikirin? Ji paçikan lîstok çêdikirin. Bavê bavê wê jî kê ji xalê wê Cemîr re ji têlan erebe çêdikirin. Ev erebe niha niha di wextê me de niha kê em diçin dikirin ji xwe re lîstokan em dikirin erebe ne ne yan dergûş in yan biskilêt in biçûk in lîstok in. Lê di demê berê de çi dikir bavê wa ji wa re? Ji wan ji têlan erebe çêdikirin û hem jî ji depan hin amûrên muzîkê çêdikirin. Li vê de me nas kir ku di jiyana berê de çawa jiyan dikirin û niha çawa jiyan dikirin. Rengê wêneyên berê çawa bûn? Spî û reş bûn. Lê yên niha çilo ne? Bi reng in. Sor in, şîn in, kesk in. Hem cilên me yê dibistanê jî ne wek ê berê bûn. Yê berê, dibistanê berê de çanteyê wan ê xwendekara tune bûn. Her dem porê wan kurt bû. Lê ji xwe em niha dizanin ku xwendekarên me tên dibistanê her yek porê xwe şikilekî çêdike. Na, vê dê şaş e. Dibe ku em werin dibistanê porê me xweşik be, kurtkirî be. Me bi hevdûr nas kir ku berê lawir xwedî dikirin, ji lawirê xwe şîr çêdikirin, mast çêdikirin. Di dema ya niha de em çitê hazir tînin. Mastê hazir tînin, şîrê hazir tînin. Em zêde xwe natebînin, xwe nawestînin. Li vê dê wana me bi dawî bû, em ê niha pirsê nirxandinê çareser bikin. Ji xwe sê pirs li cem me ne. Pirsa ma ya yekê çi dibêje? Wêneyê malbata xwe yek kevn û yek nû jî bîne ber hev. Li vê dê çi cudahî di navbera va her du wêneyan de heye? Li vê dê wêneyek kevn û li aliyê din wêneyeke nû. Ji xwe li vê dê ev wêne ev wêdanke wênedanke yê wêneya ye. Em ê niha çawa cudahiyê di navbera wêneyên kevn de û wêneyên nû. Wêneyên kevn de me got çawa tên? Spî û reş tên. Lê yên ha çilo ne bi reng in. Hûn jî li malê wênedanka mala xwe ya malbata xwe bînin, wêneyeke kevn û wêneyeke nû bînin gel hev û cudahiyê ji hevdu derxin. Pirsa me ya duyem çi dibêje? Ji dê û bavê xwe bipirsin. Di zaroktiya wan de çi lîstok hebûn? Çi hebûn? Çi lîstokên berê hebûn? Li vê de dayika min Nefşê sê lîstok da diyarkirin. Lîstoka pênckevir, lîstoka veşartok û ya siya çi bû? Ya sisiya me got xêzik bûn. Tixtê xêzikê li erdê em çê dikin û em ser wan xwe diqevêzin, xwe dihêldin. Pirsa siyan çi dibêje? Dibê heger sax bin ji dapîr û bapîrê xwe awayê jiyana wan bipirsin û bi jiyana xwe re hevrûkirinê çêkin. Yanî dema berê çawa jiyan dikirin û di dema niha de çawa jiyan dikirin. Li vê dê di dema berê de me got cilşok tune bûne, dayika me, dapîra me destê xwe cil çuştin. Lê niha çi çêbûye? Cilşok derketiye. Hem di demê berê de jî kê sarinc tune bû. Dan mastê xwe, şîrê xwe, xwarina xwe didanîn ciheke cemidî de sarinc tune bû lê niha sarinc çêbûye. Li vê dê wana me bi dawî bû. Hûn bimînin di kêf û xweşiyê de heta waneke nû.